Di va tevgerê de cîh digirin. Yanî biryareke ji te wek kongre bicive, biryara fesîh bigire û biryara çek berdan bigire. Ev ne tiştekî ji rêzê ye. Encex avakerê va partiyê û kesê ku hemû heval bo xwe esas digirin, fikr û ramana Rêber Apo, ancak Rêber Apo kanê va pêvajoyî de aktîf tev bigerê, bi rêxistin bike û bi tenduristî bi ser bixîne. Ango ji bo çi grûp li derve nemin, çi kesê îkna nebî nemînin. Ji bo vê em wisa dibên. Ev yanî pêwîstî ye ji bo teker bifertilê pêwîstiya ke. Yani divê Rêber Apo wisa aktîf beşdarê bibe, derfeta hebe. Divê azad be yanî azad tev bigerê. Yanî fermandarê me, hevalê me, şervanê me yanî îkna nebî hene. Ji bo me ew hevalê ku wergo li derve dibên gor zanibûna xwe dibên lê bes em li vir in yanî em hîn baştir zanin. Ev qonaxa bi ser bikeve hinekî rayedarê dewletê jî dibên ha lazim e bi ser bikeve û pêk were û bi cî bi cî bibe. Ê rast e ji bo cî bi cî bibe divê ku mecal bê çêkirin. Devlet Bahçelî ev pêvajoya bi bangekê dest pê kir yanî rê vekir. Ê di we bangê de çi digot? Ê digot bira işte Ocalan bang bike ji bo çek berdanê, ji bo feshê û digot divê mafê hêvî heya dawî bê naskirindin ango yanî azad bibe. Ma wisa negot erê. Ê baş e çima niha ev bang çêbû? Û ev banga her kesî jî eciband. Ji bo ku ev hevolno bi çavê xwe dengê Rêber Apo nebîsin, bi çavê xwe nebînin ku rastî yanî pêşiya azadî hatiye vekirine, ne mimkûn e zû bi zû îkna bibin. Ji bo wê min got ez bang nakim. Çunka ez hevolan re jiyan dibim. Ez nas dikim, ez zanim. Tiştî ez zanim ku dike pêk nê ez çima bikim? Ez elbet bang nakim yanî. Belê guhdarên ji Gerîla TV dîmenê xistina Akınc weşand. Gerîla TV dîmenê sîha bi navê Akınc ku duh li Qendîlê hatî xistî weşand. Hat diyarkirin ku Hêzên Parastina Hewayî ya Şehîd Delal 16 Adara 2025 an li Qendîlê sîha bi tîpa Akıncî xistin erdê. Gerîla TV dîmenê xistina sîha Akıncî weşand. Hevserokên dem Partî Tülay Hatîmoğulları û Tuncer Bakirhan piştî civîna bi partiyan re li meclîsê civîna çepemeniyê çêkirin. Destpêkê Tuncer Bakirhan axivî got, Em di hevdîtinên xwe yên di vê dewrê de li ser Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Birêz Abdullah Ocalan axivîn. Me çavdêriyên xwe bi partiyan re parve kir. Li ser tanzîmkirina demokrasî û pêkanîna aştiyê me bi hev re şêwirîn. Weke partî me li zêdetirî 101 navêndan civînên gel mîtîng pêk anîn. Di hevdîtinên bi partiyan re jî me behsa girîngiya amadekirina zemîna siyasî û hiqûqî kir. Ji bo pêvajo pêş bikeve me xwest gavên her kes pê qanih bike bên avêtin. Tuncer Bakirhan got, Anî gotin anî ser komkujiya li Kobanê hat kirin û got, Em ji bo hêviya aştiyê mezin bibe hevdîtinan dikin, dixebitin. Lê şefeqê em pê hesiyan ku li Kobanê komkujiyek hatiye kirin. Ji eynî malbatê neh kes hatine qetilkirin, dê û bav heft zarok. Em vê komkujiyê kujerên şermezar dikin. Em xemgîn in. Êrîş pêvajoyê dixin zorê. Hem Birêz Ocalan hem jî Erdogan behsa sabotajan kiribûn. Em jî dibêjin kê sabotajê dike divê were eşkerekirin. Ew kesên dibêjin gef li ser ewlehiyê hene, em jî ji wan dipirsin, gelo wan heft zarok gef li ewlehiyê. ewlehiyê we dixwar. Komkujiya li Roboskî, komkujiya li Parîsê çi be, ev komkujî jî heman tişt e. Erdogan gotibû em ê li dijî sabotajan tedbîran bigirin. Em jî dibêjin sabotajê derxin holê, faîlan derxin holê. Li vê derê berpirsyarî ya îktîdarê ye. Divê erka xwe bîne cî. Hevseroka dem Partî Tulay Hatîmollari jî bersiv da pirsên rojnamevanan. Tulay Hatîmollari derheqê hevdîtinan ev agahî da. Heta niha me ji bo hevdîtina li Îmraliyê serlêdan nekiriye. Lê di nava çend rojan de ez bawer im em ê serlêdanê bikin. We li hewce li hevcivîndina kongreya PKK'ê pirsî. Dema em li Îmraliyê bûn jî ev pirs hate rojevê. Hingê Birêz Ocalan banga xwe kir got ji bo pkk kongre xwe bicivîne divê şert û merc guncaw bên amadekirin lê êrîş dewam dikin. Birêz Ocalan ji me re got, Ez xwedan wê hêz û biryardariyê me ku kongreyê li hev bicivînim. Lê ji bo vê divê ez bi xwe bikaribim bikevim dewrê, kanalên hevdîtinê ji bo min bên vekirin. Tülay Hatîmoğulları anî ziman ku ew nizanin ka hikûmetê gavên bi çi rengî di van mijaran de avêtine. Derheqê dîmen û peyama Rêber Apo ya ji bo Newrozê jî Hatîmoğulları got, Me di hevdîtina bi AKP re jî xwest di Newrozê de peyameke Birêz Ocalan were parvekirin. Me xwest ev peyam bi dîmen be. Dagirkeran bi dijwarî Til Temirê topbaran dikin. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li bajarê Til Temirê cihekê sewalan û îstasyona kehrebeyê û gundê Um Kel Kêf topbaran kirin. Di heman demê de gundên Dîdara, Ebû Şêx Elî, Mislita, Qubur û El Xerêcîn, Um El Xêr û Quweytîla yên Bakurê Başûr jî dane ber topan. Heman çavkaniyan got ku topbaran gundan demek dirêj dewam kir û gelek ziyanên madî dane gundiyan. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Şatê Sûriyê têkildarî komkujiya li gundê Berx Botan a Kobanê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de sersaxî ji malbat û xizmên şehîdan re şîfa ji birîndaran re hat xwestin. Rêveberiya Xweser eşkere kir ku dewleta Tirk di di siyasetê de israr dike û ev nirxandin hat kirin. Di berdewamiya van siyasetê de dewleta Tirk a dagirker komkujiyek li dijî şêniyên gundê Berxbotan a başûrê Kobanê pêk anî. Di encamê vê komkujiyê de ji heman malbatê zarok, jin jî di nav de neh kes şehîd bûn, du kes jî birîndar bûn. Ev ne carê yekem e ku dewleta Tirk li dijî herêma Bakur û Şatê Sûriyê gelê wê komkujiyan pêk tîne. Li beramberê van komkujiyên ku li ber çavên rêxistin û civaka navnetewî pêk tên pêdengiyeke kûr heye. Ev pêdengî dihêle ku dewleta Tirk zêdetir êrîşan bike û sûcên şer li herêmê pêk bîne. Em van sûcên dewleta Tirk ên li dijî herêmê û gelê xwe bi tundî şermezar dikin. Em bang li civata navnetewî û hemû saziyên wê û koalîsyona navnetewî ya li dijî DAIŞ'ê dikin ku li hemberî van sûcan xwedî helwest bin. Ji bo darizandina sûcdarên vê komkujiyê em bang li hêzên navnetewî dikin ku lêpirsîneke bidin destpêkirin. Şêniyên Kantona Firatê komkujiyên ku dewleta Tirk a dagirker li hemberî sivîlan dike bi meşeke şermezar kirin. Girseya ku li Qada Jina Azad Kobanê kom bû, heta Qada Şehîd Egîd meşe û mîtîng kirin. Di mîtîngê de Berdevka Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo a Kantona Firatê Ayşe Efendî axivî. Ayşe Efendî got, Em ê li dijî êrîş û komkujiyên dewleta Tirk a dagirker li ber xwe bidin. Gelê Kobanê li dijî çeteyên DAIŞ'ê têkoşîn kir û çete têk birin. Dewleta Tirk a dagirker jî mîna çeteyên DAIŞ'ê êrîşan dike. Duh li Kobanê komkujiyek li dijî sivîlan pêk anî. Em wê hovîtiya dewleta Tirk şermezar dikin. Divê êdî her kes rabe ser piyan û ji dagirkeriya Tirk re bibêje êdî bes e. Komkujiya Kobanê li Darmstadtê hat protestokirin. Dewleta Tirk a dagirker li gundê Berxewê ya Kobanê bi sîhayê êrîşî maleke kiribû. Di êrîşê de dayik û heft zarok şehîd bûbûn. Kurdistaniyên li bajarê Darmstadt ya Almanyayê bi çalakiyeke komkujî şermezar kirin. Girseya ku li qada Lucien Plazê kom bûn daxuyanî da û bang li Yekîtiya Ewropa Neteweyên Yekbûyî Raya Giştî ya Ewropa hat kirin ku li dijî dagirker û sûcên şer yên dewleta Tirk a dagirker dengê xwe bilind bikin. Di êrîşa Îsraîlê ya li dijî Xezzayê de zêdetirî 200 kes hatin kuştin. Medya Erebî ragihand ku artêşa Îsraîlê duh bi şev Xezzayê bi dijwarî bombardman kir. Hat gotin ku dibistanên ku penaber lê dimînin bûne hedefa balafirên Îsraîlê. Medyaya Erebî dibêje di encama êrîşan de herî kêm 232 Fîlîstîniyan jiyana xwe ji dest dane û bi dehan jî birîndar bûne. Artêşa Îsraîlê jî ragihand ku êrîş bi fermana Serokwezîrê Îsraîl Binyamin Netanyahu û Wezîrê Parastinê Yisraîl Katz ve pêk hatiye. Berê godan ji me nûçeyên serê sibê pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş. Endamê Komîteya Rêveber a PKK'ê Murat Karayilan bû mêvanê bernameya taybet a Stêrk TV. Wê gelê me bi rêzdarî silav dikin û Newroza her kesî pîroz dikin. Serdemekî girîng da ev rojên pîroz.